جانهام بحثا پرزگریکێکی بکەن کو لە ڕۆژئاوای کوردستانی دەرکەتیە ڕێبەبەریە خۆسەر هەرتم باڵێ دکشینە سەروەیەکێ ji ber ku Tirkiya weke pêwîst avê beşê avê bernade ser bendavên ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ye êdî ew jî weke berê nema dikarin elektrîkê nema dikarin kehrebê bidin welatiyan ji bilî vê yekê jî ji xwe wistîgeha Swêdiyê heye ku yek ji wistîgehên ku elektrîkê dide qamişlo lê niha jî pirzgirêkek duê wîstîgehê de derketiye êdî ew elektrîka ku di dana xelkê bi yekcarî qut bûye bi tenê debara xelkê niha li ser elektrîka ku be jeneratoran tê berhem anîniyan jiya molî de yan. Birêka vê vîdeolê ez ê niha bala we bikişînim ser vê pirzgirêkan bizanibin ka di rojekê de di 24 demijmêran de çend saetan elektrîk heye û çend saetan nîne û elektrîk çawa hatiye dabeşkirin bi çi awayî ye. Ji 18 vê mehê ve li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê elektrîka niştîmanî ya hikûmî bi yekcarî nehatiye new yek deqe jî. Ev jî bûye cihê dilgiraniyê cem welatiyên bajarê Qamişlo. Bi tenê di nava 24 demijmêran de 8 demijmêran elektrîka wan heye, kehreba wan heye ew jî ya molîdeyan e ku ew jî gelek pirzgirêkên xwe hene. Gelek caran li Rûdawê em li ser vê yekê jî rawestiyane ku hinek taxan her molîde bi yekcarî nîne li bajarê Qamişlo. Yani tu dikarî bêjî hinek taxan her kehrebe bi yekcarî nîne ji 18 vê mehê ve. Li hinek taxan molîde heye lê ew jî pirzgirêkê xwe zêde ne û nirxê xwe jî gelekî buhaye ji ber ku girêdayî nirxê sûtemeniyê ye. Wate eger em bêjin 8 demijmêr kehrebe heye 16 demijmêran bajarê Qamişlo bê elektrîk e piraniya deman jî dema ku yek ku li Rojavayê Kurdistanê biniyan jî seredana wir kiribin dizanin di nava taxê Qamişlo tu digerî di demên bişeva de gelekî tariye her elektrîka cadeyan jî piraniya cadeyan jî bi yekcarî nîne wate di demên şevan de bajarên Rojavayê Kurdistanê de tarîtiyê de ne di demên roj de hinek caran elektrîk heye û hinek caran jî nîne lê welatiyan zêdetir pişta xwe be elektrîka molîdeyan ve girê dane. Bendava tabqa yek ji bendavên serekî yê berhem anîna elektrîkê bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bo herêma Cizîrê ku bendaveke li Reqayê dikeve elektrîkê dide Reqa û bajarên din yên herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê lê weke di destpêkê de jî min amaje pêkirî ji ber ku ava bendavê jî kêm bûye hem ji ber hişka saliyê hem ji ber ku weke rêveberiya xwe ser dibêje Tirkiye beşa ya ku ji Sûriye re hatiye veqatandin gelek caran hikûmeta Şamê jî ev yek tekeskiriye weke pêwîst avê bernade ev jî dibe sedem ku beşa avê li vê bendavê kêm bibe dihêle ku elektrîk jî berhemanîna elektrîkê kêmtir bibe. Lê yek ji wistîgehên din yên berhemanîna elektrîkê wistîgeha Swêdiyê ye ya Gazê ku ew li aliyê Dêrikê dikeve li derdora Dêrikê ser bi herêma Dêrikê ve ye li wir 5 turbînên yên elektrîkê hene yên ku elektrîkê berhem tînin ji 8 heta 100 megawat elektrîkê dide lê niha pirzgirêkek di wir de çê bûye elektrîk nema tê pêşkêşkiriyan jî nema tê berdam bo bajarê Qamişlo rêveberiya xwe ser dibêje ew hewl didin di zûtirîn demdewê pirzgirêkê çareser bikin. Sala 2020 yekê piştî ku Tirkiye ava çeman yani ji ser Rojavayê Kurdistanê û Bakirê Rojhilatê Sûriye qut kir ev jî bû sedem ku gelek bendav her nema turbînên xwe bixin kar de weke bendava tişrîn bendava tabqa ku li vê derê jî çend turbîn tenê kar dikin ji ber ku ava feratê kêm bûye ev jî bandora xwe hem li ser beşê avê dike hem jî li ser elektrîkê dike li Rojavayê Kurdistanê ku li gorî salên beriya wê 55 sedî berhemanîna elektrîkê li Rojavayê Kurdistanê kêmtir bûye.